Wek agadar in ku evro pêleka befirbarînê qeza Mêrgesorê girtiye ve ku Rêveberatiya Rêgawbana li sinûrê qeza Mêrgesorê heldanê spêdê heta evro ya heste bixawîn ki neva hemî rêgabana ku ewê evro befir lê barî taze hîç girefteke hatûçûyê li wan rêgabana neme. Bo zanyarî zîyatir bo ewey bizanî daxwe ev pêla befirbarînê heta kengî de berdewam bîdin û ta çend şane ev rêgawbanê di sinûrê qeza Mêrgesorê xawîn kene ve me endazyar Rizgar Dolemerî Rêveberê çakinewa parastina rêgabanê di qeza Mêrgesorê digel de. Endazyar eger hakar bi digel me zor spas bo vê derfetê ku te de bînerê zarî kirmancî mandîş nebin ku zanim ev reng zor mandî ne bi rastî. Eger me baz bike de xwe ew pêla befirbarînê ku qeza Mêrgesorê girtiye ve ta çend wekî de ku girifta hatûçoyê yan bêjin ew rêgabanê di ku befir lê barî girifta hatûçoyê hebîtin. Zor spas, zor spas bon goş mandî nebin. Belê wekî diyar şepoleke befirbarînê sinûrê qeza Mêrgesorê ya girtiye ve. Ewro 22 he li Sibyanê were li Spêdê zû tîmêt me berdewam in li xawînkirinawa rê û bana li heme nahiya li sinûrê qeza Mêrgesorê bi taybet li nehiya Şêrwan Mezin Mizûrî Bala ke nêzîkeyî 40 santîm befra barî senterê qeza Mêrgesorê riya serekiya Pîrefat Dore riya serekiya Pîran. Belê elhamdulillah tîm heta taziş berdewam in. Heme rê xawîn kiraynewe. Lê Mizûrî Bala befirbarîn hêşta şiya berdewam e. Ew berdewam tîm yêt li sew cada xawîn dikenewe. Hingû bi xwe çend tîm pêk înane bo ew ê bişin hemî ev rêgabana nexawîn bikeneve? Me çar tîmêt pêk înay. Tîmek bo senterê qeza Mêrgesorê, tîmek bo Mizûrî Bala, tîmek bo riya serekiya Dor û Pîrefat Dor û Lêrebîr û ewane, tîmekiş bo derwazî newdewletî zêd. Zortirîn befir ku barî bîtin li kêrê bûye û çend santîm bûne? Zortirîn befir li Mizûrî Bala, li Zînya Stopê 40 santîm befir barî bû û ya berdewamîş e. Heseb pêşbîniya keşnasî heta sibey dê berdewam bîtin. Me heme tîm rasparin û heme li lêre mayewe dê berdewam bin. Li her ciyekî mişkîlek yan astenka hat û çoyê hebîtin înşallah tîm dê genê û çi mişkîle wenakên çêbibin. Çi dawakarî te li hawlatiye heye ku ta çend hawkarin digel hingo da? Dawakariya me ew li hawlatiya ege çê bîtin şevê direng hat û çoyê neken. Bi taybet li riya serekiya Şêrwan Mezin bo Sêlkê û Mizûrî Bala û heta Mêroz û ewan e. Çunkî befir barîn ya berdewam e. Ege hat û ço hebîtin îhtîmala tûşî gîryan û yan ewane bîtin. Eger her mişkîlekiş hebû me wekî çakirine û parastina rêgavan Mêrgesorê agedar bikenewe dê hawarê çîn û riya xawîn keynê inşallah. Evro kes hebû ku hink agadar kiribine ve bo ew hink bişên teware wan biçin? Belê, li riya serekiya Şêrwan Mezin bo Sêlkê me agadar kiraynewe hindek ca ku çunkî befirbarîn berdewam bû. Hindek xelk mişkîla hatûçoyê bo çê bû. Belê elhamdulillah tîm têda berdewam in û taze rê asayî ye. Hatûço têda asayî ye. Baş e zor spas endazyar bo vê derfetê ku te de bînerê zarî kirmancî. Belê bînerê zarî kirmancî wekû endazyar Rizgar Dolemerî rêveberê çakirneva û parastina rêgabanê di Mêrgesorê amaje pê de ku ev pêla befirbarînê ku qeza Mêrgesorê girtiye ve ev e jî wekî dê ku hemî tîmê wan wekû amaje pê de ku çar tîm wanê di pêkînay hemî wan rêgabana ku ew ê ku girifta hatûçoyê heye û befir lê bariye wan rêgabana xayîn bikene ve taze hîç astengekê hatûçoyê nemaye.